Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên êvara Badînan, bînerên Badînan Sat. Xweşhalîn careka dî em û hîn gehiştine pêk ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayî rojane êvara Badînan. Bîneran wek ku hîn zanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin û li van roja jî da her carekê em hewl deyn mêvanekî yan çend mêvana bo yên hêja û xweştivî li vêrê amade dikin û babetek tête gengeşekirin û şilovekirin ku ew babete bibîte cihê çend pêzanîneka ji bo me û hewayên hêja û xweştivî. Bo ev jî û pitir xizmetkirina hewe em rabûne bi mêvandariya mamosta û doktorê zor berêz Doktor Kamîran Berwarî siyasetmedar ê Herêma Kurdistanê ku ev rûkeb anehiya Xwedê dê giftûgo û babetê me li ser wan kombûna bîtin evê li vê dîmayê yên layenên siyasî yên Rojava li Herêma Kurdistanê taybet em bêjin parêzgeha Dihûkê hatîne encamdan ka ev kombûne çend dilxweşker bûn çi biryar di van kombûna de hate dan ku ew biryare ew bin bibine cihê êkgirtin û êkdengiya Kurdî çi biryar hatine dan ku ev biryare ew bin ku hevrikiya dijminekê bête kirin ku ev rûke dijminekê bi navê Daeş ku dijminkariya me diketin bi hemî şiyanên xwe ev pisyare û çendîn pisyarê dî dê ji doktorê berêz hêne kirin. Hêviya min ew e hînên hêja û xweştivî dema peywendiyê me dikin çinku dergehê peywendiya dihête vekirin demekê de. Hêviya min ew e dema hîn peywendiyê me dikin hîn ji babetî dernekevin bo wê yekê babet bi diristahî bigehîte hewe her pirsyara hîn ji doktorî dikin bibîte cihê wergirtina çend pêzanîneka. Doktor dest bikê tu gele gele bi xêratî ser sera ser çawa. Spas. Zor zor spas. Doktor em biçîne nav babetê xwe de em bêjin wekî ku me li destpêkê jî amaje pê kiriye em behsê wa kombûna bikin ew ê li vê dîmayê li parêzgeha Dihûkê hatîne kirin di navbera em bêjin layenên siyasî yên Rojava taybet PYD û digel Serokatiya Herêma Kurdistanê û layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê çend dilxweşker bûyne ev kombûne. Belê. Helbet her carekê rewşa Kurdistanê ber xirabî biçît ant rewşeka asayî da bît mirov hene kes hene hêz hene layen hene bas li hindê dikin ka çawa Kurd nêzîkî êk bin çawa Kurd li gel êk dirînin çawa Kurd hevkariya êk di bikin çawa Kurd civîna bikin çawa ew nakokiyê Kurda heyn navbera xwe da navbeyna hêzê siyasî da navbeyna du parça da bihêne çareserkirin ji ber ku em dizanîn dirêjehiya mêjûyê hemî gela hemî netewan kêmasî xeletî lawazî hene bes bo her nakokiyekê bo her arêşeyekê divê domahiyek jî hebîtin. Ber vê çendê ew têknegihiştina Rojavayê Kurdistanê hey an ew hestiyarî hesasiyeta hey van du sê sala da piştî 2011 hir ve nehatî çareserkirinê ew berdewam rojeva gelê Kurd bûye û hêzê Kurdî piraniya hêzê Kurdî pêve mijîl bûn Serokatiya Herêmê Berêz Kak Mesûd Barzanî Koma Civakê Kurdistanê KCK û Berêz Ocalan li Îmralî û Başûrê Kurdistanê Hikûmeta Kurdistanê Berêz Serkirdê Yekêtî Niştimanî Kurdistan hemî li ser vê pirsê hatine çûnê û bo vê çendê jî em dizanîn civîn Hewlêrê hatine kirinê li Qendîlê hatine kirinê keneke hazir bû tindek civîna da bi giştî ew civîna vê carê jî derencamê wan hewl û bizav û têkoşîna bû yê di warî da hatine dan ew layet xeyrî yê xêrxwaz ku wan hêza nêzîkê kin em dibêjin derencamê tu pir baş bûn û encamê dilxweşker bûn û civîneka wesa rewşeka wesa da li parêzgeha Dihûkê û bi serkeftî domahî bihêtin ev e nîşana hindê ye ku eqlê me pitir pêş ketiye pitir em têk dihîn pitir em êkû de qebûl dikin û kêmasiya herî xirab jî li dev Kurda di mêjûyê de ew e Kurd gelek êkû de qebûl nakin dijmin qebûl dikin di serê xwe bû dijminî şor dikin kêmasiya bû dijmin dikin gelek cara êkê biyanî ser xwe qebûl dikin bes êkû de qebûl nakin. Ev êkû de qebûlkirine serketineka mezin e bi zava rizgarî xaza Kurdî de serketineka mezin e bo siyaset û diplomasiyeta Kurdî ya navxweyî. Belê. Doktor cenabê te amaje pê kir ku berdewam belku gelek layena nakokî hene lê dema tiştek rîd detin hemî dê li ser mêzeyekê kom bin bo yekê ew nakokiye nemînin. Herêma Kurdistanê em bêjin hemî Kurdistanê bi giştî bi her çar parça ve hêşta zînîne ku nakokî nav me de çêbin. Yani me çi heye ku dê heta vê gavê dê nakokî nav me de hebin. Ne em bûyne xwedan welatekê serbixwe, ne em bêjin me tenê em bêjin Herêma Kurdistanê şiya heta vê gavê parlemanek û hikûmeteke bît. Bo çî dê me nakokî gel. Kurdê em bijîn Tirkiye hebîten parça diya Kurdistanê, Îranê û heta Sûriyê. Boçî dê me nakokî hebît? Heker welat gel welatekê nakokî hebît em dê bêjîn babo mişkîley ne. Lê Kurd digel Kurdî û heta vê gavê te çi ne? Ev e ne cihê sersormanê ye? Ne, cihê sersormanê ne ji ber ku her miletekê zîndî, her xelkekê zîndî nakokî, kêmasî, xeletî di navbeyna wan de hene. Navbeyna jin û mêr e, navbeyna mala, navbeyna gunda, navbeyna eşîra, navbeyna partiyê siyasî, partiyekê bi xwe jî de ev nakokî hene. Ev e tiştekê siruştî ye nakokî. Lê tiştekê siruştî nîne ew nakokî hebin û berdewam, berdewam bimînin. Li Rojavayê Kurdistanê em dizanîn Hindek partî hebûn berî nihe çi hatibûne çêkirinê salê pênciya were partiyê siyasî li Rojavayê Kurdistanê hene xebata xwe ya siyasî dikin kêm û zêde xebat, qurbanî, têkoşîn dayne. Di vê dawiyê jî de partiyê siyasiyê taze çêbûne bi taybetî ji salê 2000 ve hevkarî hevsengiya hêzê siyasî hate guherînê rijêmê eve girtin wê hekuştin û ew dîkê bi taybetî piştî derk Çûna Ocalan ji Sûriyê sala 98 û her ve gorankariyê mezin di Sûriyê, Lubnanî, dewrûberê wan li Iraqê, Sûriyê, Tirkiye, Îranê çêbûn. Hêzê navneteweyî hevsengiyê taze çêbûn. Li gorey hevsengiyê hêzan û çêbûna hindek cemsera, hindek bloka, hindek hêzê quwet li herêmê blokê Îranî û blokê Tirkî û blokê Emerîkî li vêrê û mezinbûna bizava rizgarî xaza Kurdî Bakurê Kurdistanê destkeftiyê wê yê neteweyî. Li wê wek kir ku hêzê Kurdî jî hindek cara dabeş bibin ser van hêza. Sûriyê jî mixabin ev hate kirinê. Kurdê Sûriyê neşiyan berî 2011 dema şerê çekdarî navxweyî serhildan dest pê kirî, li bin sîbera tevgerekê hêzeka siyasî yan sîhweneka neteweyî kom bibin, belku parçe parçe man û derencam jî tiştekê baş hate kirinê ku Gelek ji axa Rojavayê Kurdistanê hate rizgarkirinê, her çende nûke nehanîne hate rizgarkirinê, gelek ji wê axê hate rizgarkirinê û piştî hingê jî leşkerekê Kurdistanî da nav navê YPG, sîstemek da nav navê Sîstemê Xweseriya Demokratîk û şiyand van du sê sala da îdara xwe bikin û bi taybetî piştî îlankirina Xweseriya Demokratîk Danpêdanek, îtirafeka herêmî û navxweyî û navdewletî jî heye. Ji aliyê piraniya Kurda ve ew sîstem û ew kes û ew hêz têne qebûlkirinê û cihê xwe cîhanê jî de yanî di hemû cîhanê jî de cihê xwe kiriye û ne bi danpêdan îtirafa me bi tenê bes ku bi danpînana dewletê di Rojavayê bi xwe jî êke ji baştirîn sîstemê li dinyayê niha hatiye danandinê ji ber ku tenha dewlet tenha hizb tenha hereket li dinyayê de Ku ya şey desthelatekê danît û ew bi xwe neçite di nav wê desthilatê de hemiyê pawan neket PYD ye. Li Rojavayê Kurdistanê ew desthelat bû gel hêla teslîmî miletî kiriye ev e tiştekê baş e. Ew nakokiyê dimayîn mixabin bûne sebebê hindê hûkarê hindê ku hindek lawazî bikevîte aliyê wan ê rêvebirinê, îdarî, lihevkirinê ji ber hindê jî ew têkoşînê hatîne kirinê di van du sê sala de ji bo hindê bû ku ew nakokê eger hêza Rojavayê Kurdistanê hemî bibîte êk ew partiyê siyasî ew ê ene kesê jî û derveyê wan jî hemû bibine êk di bin sîhwanekê kom bibin bêguman ew dê karê geriyeka mezin ketin û ev pêngava niha hatiye havêtinê jî bo hindê ye yanî siruştiye me nakokî heme siruştî nîne ew nakokî nava Kurda de bimîne çimku çi nakokiyê wan Çi arêşe ji wan ew nînin yê îstratîcî bin, belku arêşe arêşê şexsî ne, arêşê hizbî ne, arêşê întîmayê ne. Ez hej vî dikim, tu hej wê he dike. Ji ber hindê jî madem ew wê he wê he hejêkirin çênabît ez û tu jî hez jêk bike. Ne, vê gavkê ne wisa ye. Divêtin partiyê siyasiyê Kurdistanê, hêzê derveyî Rojavayê Kurdistanê hemî piştevan û harîkar bin bi Rojavayê Kurdistanê, de'ma wan a madî û ya menewî bikin. Û hevkariya wan bikin, wê wê tecribê, wan serkeftê wan kantona her sêka biparêzin, bêyî mayîtêkirineka rastewxwe ti wan bikin. Ew azad in, çi leşker bi xwe dane navê bikene çi, navê asayîşê xwe bikene çi, navê sîstemê xwe demokrasî bikene çi û çawa bergiriyê bikin bes Eynê wext de ji ber têkeliyên me yên neteweyî, ji têkeliyên me yên nîştîmanî, têkeliyên me yên dîrokî ew Rojavayê Kurdistanê pişkek in ji tevgera rizgarî xaza Kurdî ji ber hindê ji divêt peywendiyên me dixweş bin. Tiştê xelet ew e em maytêkirinê tedexulê şol û karê wan bikeyn an em hindek hizba bideyne bin kevşê xwe û wan hizba sor keyn an ewê dikeyn ji dijî yê dî kar bikeyn an jî em bi du şikla behs bikeyn. Yanî îlama Kurdî bi du şikla behs biket ev et heq û ev e neheq e ne. An xelkê Rojava an hemî neheq in ji yek an hemî pêk vet heq in. Yanî çi nabe em hindeka heq kên hindeka neheq kên. Ji ber wê çendê ev rêniştina li Dihokê dê gelek birîna çareser ket dê gelek derda derman ketin. Eger. Hat û ew rêkkeftin bi cih îna û li ser rêkkeftin û ew xalê ser rêkkeftîn hatine warê bi cih înanê de hatine bi cih înan praktîk kirin tiştekê baş e. Eger jî wesa nebû û nehatine bi cih înan jî dîsa ji bo gelê Kurd û ji bo tevgera rizgarî xaza Kurdî bo mirova mirovetî hemî dê diyar bît babe ev e meydan vekiriye rê vekiriye bes filan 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 hesnan kem bên tevlî vê hereketê bibin an jî van kantona bibin an jî karê xwe bikin wê gavê miletê Kurd dibêje te yê neheq tu yê neheq û yê heq jî herê heq. Zor can. Mamosta cenabê te behsê wê çendê kir ku ev kombûne dilxweşker bûyne û em bêjîn tiştekê serkeftî dê hête li qelem dan. Madem dilxweşker bûyne cenabê te dibînîtin ku hemî Kurd li ser mêzekê kom bûn li cihekê wekî parêzgeha Dihokê eve bît dê bîte gurzekê paşve lê der yan gurzekê kujek Bo ew layenên nehezên kurdîniyê, bo layenên nehez ku kurd nebin. Ev e dê bîte em bêjîn bersivek bo wan a? Belê herdem wisa ye, yanî çend nakokî nav bera me de zêde bin, keyfa dijminên me hemiyetê tû dostên me pê aciz dibin. Çend jî em nêzîkî yek bîn, dijminên me xemgîn dibin û keyfa hevalên me tê. Ji ber hindê jî ne em bila keyfa dijminên xwe bînîn, ne jî em heval û dostên xwe dilnexweş bikin. Ev e. Civîna Dihokê, Dihokê bi xwe em dikarîn wekî navendekê bo Kurdistana mezin danîn. Dihokê sê parçê di Kurdistanê pêkve girê detin û nêzîke keltûr û ziman û çand û huner û edebiyatê wan nêzîkî Bakur û Rojavayê Kurdistanê ye. Ji ber hindê jî Dihokê diviya her destpêkê biba biba bingehek ji bo hindê rewşenbîriya Kurdî, ji bo hindê Dihokê mala xelkê Bakur û Rojavayê Kurdistanê ba. Enî li cihê hindê ku ev rûke leşkerê Tirkiya li vêrê bî bila baregayê Kurda li vêrê bin, li cihê hindê ku hêzê biyanî cîranên me bin bila Kurd cîranên me bin. Dihokê em dikarîtin rolekê gelekê erênî bibînît û înşala ji nûkeyê ve jî dê bînîtin. Taybetî Rojavayê Kurdistanê ku sinorekê dirêj me li gel Rojavayê Kurdistanê heye divêt em wan sinora dilê xwe de di mejiyê xwe de rakeyin û em Kurdistanê hêdî hêdî bikeyne ê ku ev pêngavê di nûke têne havêtin jî bila dijmina li ser nexşeyê hindek sinordana bin. Bes em pêngava pavêjin em wan sinora dilê xwe de di mejiyê xwe de û di warê emelî de tê praktîkê de rakeyin yanî em xelkê xwe azad keyin bihên û biçin û divê tişnokeyê ve partiyê siyasî di Kurdistanî jî ê ku du netirsin. Divêt em ji bo destkeftiyê di xwe yê şexsî û hizbî şol nekeyin. Divêt Kurd hemî bo destkeftiyê neteweyî nîştîmanî şûl kin. Ji ber ku eger destkeftiyê neteweyî nîştîmanî yê di Kurda hebûn û hatine parastinê, helbet destkeftiyê hizbî û şexsî jî dê di nav de hêne parastinê. Lê eger destkeftiyê giştî û neteweyî nehatine parastinê bi hîç awayekî destkeftiyê tak nahêne parastinê û destkeftiyê hizbî jî nahên parastinê. Xala ji vê girîngtir ew e, divêt em ji bo hindê ji kar nekeyin, min an te yêdî yêdî divêt bîte serok û rêberê Kurda an qiyada Kurda bikê. Ne. Divêt em xwe bi xizmetkarê Kurda bizanîn. Çunke heke em xizmetkarê Kurda bîn, Kurda jî hind şiûra hey, hind hesta hey rêz li me bigirin. Bes heger em tenha bo qiyadê şol bikên, bo serokatiyê şol bikên de serokatiya Kurda wergirîn. Her kesê bît, her hêza bît, her nayê bêguman ji ber ku nikarîtin wî destkeftî bi cih bînî dê nakokî dirust bin. Niha bo nimûne Ocalan çu îmtiyazata nadete xelkî bes xelkî xwe bo soj in. Qazî Mihemedî û Barzanî û Şêx Seîdê Pîran çi seyare û monîka nedane xelkekî, çi erd û qit'e nedane xelkekî bes heta nûke jî xelk rêz lê digirin û heta dîroka Kurda jî hebît dê xelk rêz lê ge. Eve çi ye? Rêz girtina te nava miletê te de, cihê te di nava miletê te temet wê wê kedeya tu bo miletê xwe didey. Ji ber hindê jî her serkirdeyek divêt berî her berî axir kes bît têr bibît, axir kes bît meslehe, axir kes bîtin destkeftiya bi xwe hisêb ket. Zor can e. Babet gelekî germ e lê de biraderek ser peywendî ye bila em wergirîn. Belê kerem. Êvar baş kak selam. Serçavê min Seyda Gere sax bin. Serçavê min piçek dengê xwe piçek bilind ke kak selam. Xêrhatina Seydê berêz keyn. Zor spas kerem. Min pisyara ko ji heyvilo. Belê fermo. Erê ez ê bendê rojek hêt ez kura de belê ji dil û yeqîn em hevalê têk bîn û ne semê zorê ne xwedê û î'lamê û kamêroyê bixine sîngê û belê bi dileke safî digerê ku du bin dofşeyên dijminê xwe pê bişkênîn bê sîleh hewe dê dê şkên wêde heger sîleh be hebî dê çi dişkên wêde em hez kên dê di rojek hêtin ku ev heş Helebçe û heta tu tê çi ez xwe berî hemîşka em xwe didestxên paşê em Hoyî kojî xelkê jî bikin. Ew êk yo divê jî rêko vî qenatî re ez hez kem goyê xwe bidenê erê eceben gelek wek cwana ev têlefîzyonê hindek me yê teng ev îlama dê hindek mirova berdenê êk dê bên eve siyasetmedar e eve siyasetmedar e dê yînê xine sîngê êk dê behsê partî ket êk dê behsê goranê ket êk dê behsê ketê ketê çend eyb e elbette xwe doqimne serê mêjê. Erê ma eva dê wisa herbî tam bî bin ve Zor zor spas bo te mamê selam bo çûna te gehişt memnûnê te yîne zor spas em em bêjîn bo çûna mamê selam wergirîn pisyar ji cenabê te diketin bêjîtin tu dibînî ev kombûne dê bine egerek ku berdewam Kurd êk bin yan em bijîn dê eve hibreke li ser wereqeyekê û bo demekê diyar kirîbît. Nexê ev kombûne hindek cara hindek cara hekê mirov hez jî neket hindek cara mirov hez jî neket êkgirtin navbeyna mirova çêbû nimûne dema hewarek çêbû li ser gundekî kes nabêt kanê berî nûke çi bûye çi nebûye xelk hemî diçine wê hewarê sultanek çêbû diçine wê herê evro cara nivêsê Kurda û Kurdistanê eke ji ber ku divêt em vê rastiyê baş bizanîn Ji ber ku dijminê di Kurd û Kurdistanê, dagîrkerê di Kurd û Kurdistanê ew ê di Kurdistan dagîr kirî û ew ê di nûke jî dagîr dikin û ew ê di dagîrkirina paşerojê jî di mejê wan de hîç ciyawaziyekê nakin. Êk ji wan nabêjîtin ez dê çime Mîsilê êkî kujim di vê xendekê de ji ber ku partiye ez evê yekêtî nakujim an dê evê goran kujim ez evê partî nakujim an ji dê YPK kujim ez yê par ne yanî gelê Kurd, Kurdistan, Tevgera Rizgarî Xaza Kurdî, destkeftê di Kurdayê neteweyî hemû pêk ve di bin xetarek mezin de ne ji ber ku ev nexşeyê hatiye kêşanê nexşê ji navbirina Kurdistanê ye, nexşê seroşinî dagîrkirina Kurdistanê ye, nexşê nehêlana destkeftiyê di neteweyê di Kurdan e. Eve jî palderekî herî bihêz e ku Kurd ji bilî hindê ku ku mecbûr in, neçar in, divêt xwe bo îrada gelê xwe biçemînin ji ber ku îrada gelê me wê dixwazîtin Kurd hemî yek bin. Hêzên siyasî di Kurdistan jî mecbûr in xwe ji bo deng û reng û îrada gelê xwe biçemînin lê nêzîkbûnekê çêken û êk bigirin. Ji ber hindê jî eve dê mînît û dê berdewam bît. Nûke di Kongira Neteweya Kurdistanê de ji 95 ê were heta nûke em li ser vê çendê şûl dike. Em hemî gava dibêjîn sîhwaneka neteweyî çêkin, konferanseka ne, kongereka neteweyî çêkin lêk nêzîk bibîn û heger Kurda û serkirdayetiyê di Kurda guhê xwe daba zana û rewşenbîr û siyasetmedar û akadîmî ev însanê di berjewendiya gel û welat û neteweyî divêt û û dûirtir dibînin, kûirtir dibînin, divêt em hemî di van rêkê teng û tarî re neçibin. Divêt em tûşî van şerê di birakujiyê jî neban. Mixabin e em bêjin nûke du pêşmerge di navbeyna du hêza de bêne kuştinê û bo me çend em pê têşîn bes evroke di cepheyê de bêne kuştinê em hemî şanaziyê pê dikin bes şanazî nîne du hêzê di kurdê ê ku dibikujin û pêşmerge an jî gerîlla an jî yekînê di parastinê an jî pêşmergê vê hizbê hizba dî bête kuştinê. Kurd bî digel kurdî cihê serbilindiyê nîne. Bi her awayekî bi rastî em şanaziyê pê nake û îşela jî ew li Kurdistanê dubare nabîtin. Îşela em ê va peywendiya jî wergirîn. Elo. Elo êvar baş. Êvar baş Şanî baş î. Serçavên min beseke çek dengê xwe bilind key. Êvara te baş, bi xêr hatina mêvanê te zor berez dikem, bi rastî babetekî zor dene dest xweşî li te Şanî bo babetê te. Zor spas. Bes bes tenya ez dê tiştekî bêjim. Ebrûke seranserî cîhanê seranserî alemê du tiştê bûne nasname Barzanî nasname ser pêşmergeyê xwe. Erê biçe em tiştê qebûl nakin. Tiştê here girîng mamostayê amade pê kir. Erê ma eger partek bira gewre bî di Kurdistanê de ma eger min xist me hebîtin bila minaseka hosta bête kirin ya serî ku em eflanê em ef endamê jî bi xwe îstîfade cihên berz û bilind dibîn. Bes min ke nizanim hindek layengên welê hatin bo xatira gelê me soken bo xatira parta xwe soken eger ev li ser cenabê Serok Barzanî Radî Ada kar ket pişmergeyî şehîd kir navê di Doskîn, doskîn, tu ya ji babetî dîrî, tu ya ji babetî dîrî, doskîn, doskîn lêborînê ji te dixwazim bi xêr hatî ser çava zor spas bo te. Me peywendiyeka dî heye? Belê kerem ke kî digel me? Hêvî dikem kes kes ji babetî dernekevît me nevêt em întîma vê layenê hizbî û yan vî layenî bikeyn. Em ê li vêrî wekî gotî muhayîd em ê behsê dozekê keyn ku ev rûke Kurd bi giştî li ser mêzeyekê kom bûne, giftûgoyek ser hindek xalên nakokiyê hatiye kirin û îtîfaqek hebûye wekî diktorî gotî cihê dilxweşkirinê ye ne ez dê bêjim filan layenê baş e ne bila kes peywendiyê biket û bêjîtin ez baştir im ji te. Kerem ke kak Şêrzad. Alo çawanî keke Bilbil baş î? Serçavên min zor spas fermo. Bi destpêkê bi xêr hatina mîvanê wê berêz dikim. Zor spas bo te. Bi rastî ka Kamîran Berwarî yek ji wan siyasetmedarê ye ku serê me bilind e kesê weke wî li Kurdan Badînan hebin, kesê weke wî ji azadîxwaz in, ji azadiyê fêm dikin, ji demokrasiyê fêm dikin. Zor zor spas bo te. Kerem ke kak Şêrzad, kurtiyeke te pisyarek hebî. Rastî min vê ser berxwedana YPG'ê re peyvima Kobanê û çûna pêşmergeyî bo Kobanê. Belê. Zor spas bo te em ê me ew êkî ji pisyarên me jî em ê hîne ser zor spas bo peywendiya te. Diktor me behsê wê çendê kir ku li sala 2011 were nakokî kevtine navbeyna layenên siyasî çi Rojava û çi li Herêma Kurdistanê û her em bêjîn parçeyên dî. Hebûna van nakokiya di navbera layenên siyasî yên Kurdî de nabîte egerek ku evroke em kevîne destê duşminekê wekî DAIŞ ku rojekê li vêrê hêrişek û sibahî li wê re henê hêrişek. Belê bi xwe her ev kêmasî û xeletî û lengî û lawaziyê di me heyîn derencamê. Bi xwe bi delî vedî ke. Belê belê yanî eger em dibêjîn heke sê kesê di rêkxistî bin gundek neşêtê, gundekê rêkxistî bajêrek neşêtê, bajêrekê rêkxistî cîhan hemî neşêtê. Ev roke jî diyar bû. Ew kesayetiya Kurda ewa di bin barê giranê dîrokê ve hatiye perçiqandinê. Ew pêşêlkariyê di beramber Kurda hatîne kirinê ev roke li Kobanê diyar bû. Li Kobanê Ev roke ew mêraniya cara, ew navo dengê cara, ew kirameta cara, ew rometa cara xelkê Kobanê, YPG careka dî ji bo Kurda zivirandeve. Kurd di zimanê dikevin de yê di berî 4-5 hezar sala pêş zayînê yanî şerker, yanî azadîxwaz, yanî pelewan, yanî qehreman. Ev roke YPG navê Kurda yê heqîqî, nasnama Kurda ya rasteqîne bi wan zivirandeve. Ji ber çi? Ji ber ku di Kobanê de Dijmin nînin, nakokî nîne, çi hêzê wesa nînin dijî ê ku dibin. Ji ber hindê êdî Kobanê evrûke dibite nasnama neteweya Kurda û nasnama hemû azada xazekê li cîhanê. Ji Kurda tête xwestinê berî bikevine xeletiyekê, berî tiştek bi serê wan bêt ew giring e ew amade bin. Yanî heger hat û tiştek bi serê te hat, piştî hingê te xwe ji bo amade kir û te qurbaniya wê da, ew nabîte siyaset, nabîte qiyade, nabîte rêberî. Bi rastî jî ji ber hindê divêtin em berî her pêşhatekê xwe amade keyin bo her pêşhatekê. Bo nimûne berî filan hêz bête kevîte Bakurê Kurdistanê, em kevîte Rojhelatê Kurdistanê, em kevîte Rojavayê Kurdistanê, em Başûr de, divêt em ji bo wê hatinê amade bîn. Ji ber ku ev rûke ne wekî berî 50 sala ye jî. Berî 50 sala, 100 sala Sykes-Picot û Lozan Çendeha sal û zeman derbas bûn xelkî ji nîzanî filan rêkeftin hatiye kirinê û ew rêkeftin çi bû çi nebû. Bes ev rûke hêşta xelk li ser mêzê danûstandinê, civînê tênekirinê hêşta hubirê wan hişk nebûy. Hemû kes, hemû hêz, hemû la dinya dizanin çi tête kirinê. Ji ber vê çendê jî Tevgera Rizgarîxwaza Kurdî, Nabeyna Qendîl û nabeyna Hewlêrê, nabeyna Silêmanî, nabeyna Dihokê, nabeyna Qamişlo û nabeyna Mihabatê eger Amedê eger yekgirtin hebît, yekrêzî hebît, lêktêgihiştin hebît, hêza me ya mirovî, hêza me ya leşkirî, hêza me ya aborî, hêza me ya civakî, hêza me ya siyasî, hêza me ya diplomasî têra wê çendê heye em destkeftê di xwe yê di neteweyî biparêzîn. Tiştê xelet ew e Me bawerî bi xwe nebî. Tiştê xelet ew e em hêjta li ser ecindayê dijmin û dagîrkerê di Kurdistanê şûl ke. Eger me proje û bername û siyaset û îstratîciyet û ecindayê di xwe hebin, bêguman ne her ev dijmina sed cara dî ji hindî bêne me, neşêne me. Û li Rojavayê Kurdistanê jî me mixabinî ve got, yanî 2011 Silêmaniyê me civînek kir ya şêwirek hate kirinê hindek heval û biradera li wêrê komeka nivêskara rewşenbîra daxwaz kirin ku çi bête kirinê Rojavayê Kurdistanê destpêka rûydana bû û ez jî yek ji wan kesa bûm yê ji Behdîna çûn vêre em amade bûyn me siyaset û bername û projekê gelekê baş yê têr û tijî dana bes mixabin hemî hêzêt Kurdistanî nava wî projeyê de cih negirt û nakokî ketine navbeyna wan û ew nakokî jî bi rastî ne nakokiyêt îstratîcî ne, tiştêx şexsî ne, tiştêt hizbî ne, tiştêt aîlî ne navbeyna wan de û her herekê bivêtin kar bike ji belê tiştekê dî heye yanî şîna tu bêyî min dane filan erdî here tu xwe xebatê bike here wî cihî. Çareserkirina pirsgirêka Kurdî Rojavayê Kurdistanê, serketineke bo Başûrê Kurdistanê û serketineke bo tevgera rizgarî xaza Kurdî jî bi giştî. Ji ber ku Madem em gihiştine wê zihniyetê, wê eqiliyetê, wî astê têgihiştinê ku em pirsgirêkê di xwe bi danûstandinê çareser kein li şîna çekî, ev e giring e. Madem em pirsgirêkê xwe di nav mala Kurda de çareser bikein, niha eger çiban wekî berî nûket çûn, çiban dev Erdoganî pirsgirêka xwe hel kiriba, An çibana Bexda şermizarî bû bo Kurda. Bes bo Kurda şermizarî ne bên dev Mesûd Barzanî rû nexwarê pirsgirêkê dixwe şerm çareser qet şermizarê nîne bo wan serkeftineke li Hewlêrê û li Duhokê û li Qendîlî pirsgirêkê dixwe çareser kin çunke eve merceê di Kurdî ne serçawê di Kurdî ne û em şanaziyê bi her Kurdekî dikin yê rolekî di pêkhateya neteweyî de dibînît û divêt em destxweşiyê jî lê bikin wextê xeletiya jî dikin Em aşkira bijin hewe xeletî kî bes wextê karekê baş jî dikin divêt em hemî dest xweşiyê lê bikin çênabît başî û xerabiyê ke em her bêjin hewe xerabî kir. Zor can. Doktor me behsê em bêjîn Kobanê kir û em bêjîn bergiriya wana kir. Erê tu dibînî Kobanê çi dijminê dî yanî em bijîn hevrikiyên navxwe nebûn lewaşiyan bi vî şêweyî berevaniyê li xwe bikin. Heker em beramber kin gel Herêma Kurdistanê me dijmin em xwe dijminê ê ku dibûn heta ku me gelek cihên xwe berdayn yan jî em bêjîn me xwe berhevkirinek nebû me di hizir de ewiliyê destpêkê hizira xwe nekiriye ku dijminekê hosa ser me de bêtin heta em bergiriyekê lê bikin û li Kobanê ew di hazir bûyne. Çi çêbû? Eger nav eger navxwe ye siyaseta navxwe ye yan jî eger ew e ku em id berhev nebûyn ew id berhev bûn. Belê ew id berhev bûn ji ber ku ferq ciyawazî felsefe de ye. Li Rojavayê Kurdistanê xwedan felsefeyeka taybet in, xwedan aydolojiyeteka taybet in û li ser wê fikr û felsefeyê bernameyekê siyasî ji danaye û îstratîcetek danaye. Yek asayîş heye û yek leşkir heye û yek îdare heye. Ji ber hindê ew kes û hêz û layen û pêkhatê di nava nava wêrê de hemî bi îxlas, dilsozî kar dikin. Li Başûrê Kurdistanê em ketîne hende xeletiyê di îstratîjî û ev bo me ne şerm e, ne kêmatiye, ne xeletiye jî eger em kongira bikeyn, konferansa bikeyn, danûstandinê bikeyn, danpênanê, îtirafê bi xeletiyê di xwe bikeyn. Yanî noto êkê em hatîn me Bereyê Kurdistanê hebû. Ez jî êk bi wan ji kesa ez endamê Lijna Bilind a Bereyê Kurdistanî Duhok Neynewa bûm. Me di wê rê de kar kir û biryareka Bereyê Kurdistanî Hikûmeta Kurdistanê hate pêk înanê, Perlemanê Kurdistanê hat pêk înan. Ev e pêngavê pîroz bûn. Bes pêngavê ne pîroz çi bûn? Em neşiyayn têk bigihîn. Yanî bo nimûne gumrik hat wî wextî de noto yekê noto duwê li goreyê hesal ser xwe tewzî dikir. Nedihatin wê gumrikê bînim kene di xizîna dewletê de dewlet bivîte xudanê xwe û darayî Kurdistanê. 32 sedê bû partî, 32 sedê bû yekêtî, 13 sedê bû sosyalîsta, heşt sedê nizam bû kê, heşt sedê bû partî gel û çar sedê bû hereka aşûrî. Yanî sifir sedê bû miletî tima. Ev e xeletiyek bû. Diviya me sala noto êkê noto duê leşkerekê kurdî yê kurdistanî ava kiriba û divê di navê wî jî pêşmerge jî neba dirist bû. Yanî çunku pêşmerge miqedes e navê wî ma heta wê rojê divê ji wê rê ve leşkerekê bergiriya Kurdistanê hatiba dirustkirinê ji genca, ji cihêla, çi mewalid xazman, çi kesekê tewî ba û leşkerekê muderreb yê rêk û pêk û ev pêşmergê dî jî hemî Bi rêz û kiramet û hatibane teqaetkirinê ew ê tişan cih ji nav pêşmergê taze de leşkirê taze de bigirin cih girtiba, leşkirekê rêk û pêkê Kurdistanî me danaba, me asayîşeka Kurdistanî ya ya ê girtî danaba, me aboreka Kurdistanî ya ê girtî danaba, siyaset û diplomasiyeka Kurdistanî me danaba ser bi hikmet û perlemanê Kurdistanê û serokatiya Herêma Kurdistanê veba. Belê em nehatîn, yanî şîna em Xeta 36 bikeyne 34 û biçîn axa Kurdistanê bizivirînî ser axa Kurdistanê me gelek ji axa Kurdistanê ji dest da. Me bin sîbera birakujiyê de me hemû tiştê xwe wenda kirin. Du perlemanî, du hikûmetî, du sîstemî, du sîstemê dixwandinê, du sîstemê dinivîsînê heta evroke jî yanî gihişte wî radeyî navê qutabî û xwêndkar em neşên bikeyne yek. Qutabxane û xwandingeh em neşayne bikey. Heta nuke çawa sîstemê Ewropa û yê Amerîka ji yek cuda ye sîstemê Yekêtî û Partî heta radekê zor ew karîgerî li ser ser ê heta ji aliyê deronî ve karîgerî li ser xelkê Kurdistanê kiriye. Ji ber hindê ev e zor asayî ye em behsê tarîxa xwe bikin. Ev e pişkeke ji tarîxa me. Bes tiştê giring ew e çima em behs keyn? Em ne bo birîndarkirina ê ku di behs keyn. Em bo hindê behs keyn ji bo hindê vê tarîxê dubare nekeyn neve. Kewate li vêrê Heta ev rûke jî, ev saetê jî digel da me hêşta leşkirekê kurdî yê Kurdistanî yê rêk û pêk nîne, me gelek hêzê taybetê tey, me leşkirê vî heye bi navê vî bi navê wê henê ewî dê ew. Heta nav xwe ya cîhazê emnî hêşta baş êk û du negirtine. Heta hêşta daraya me nebûye yek. Heşta du îdareya me hêşta nebûye yek. Yanî em du îdareyê bi rehetî li hemî Kurdistanê dibînîn. Ji ber vê çendê ev e ev e şilayekê û şilayê duê ve hêşta me şêwazê hikûmdariya xwe diyar nekiriye. Kay em hikûmdariyeka melîkî ne, em ya dîmoqrat în, em sosyal dîmoqrat în, em sosyalîzm în, em îslamî ne, em çep în, em rast în, em nabeyne hemiya de ne. Bi rastî jî ev e pir giring e şêwazê hikûmraniyê bête giring û xala herî giring ya serketî ya kurda evroke û paşerojê digihîn te êk ew e em hemî pêk ve kurdê her çar parça ser sîstemekê hikûmdariyê bi rêk bikevîn. Yanî bo nimûne niha li Bakurê Kurdistanê konfederalîzma demokrasî tête peyrewkirin an xweseriya demokratîk an jî sîstemê koma civakî di Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê jî ew sîstem heye. Li roj helat jî sîstemê kodar heye. Em dikarîn li Başûr jî digel wan hevkariyekê bikeyn sîstemekê guncay bo Başûrê Kurdistanê jî danîn. Paşerojê ji bo ev sîsteme, ev fikr û felsefeye, ev bîr û bawer, ev sîstemê aborî, siyasî, leşkirî nêzîkî êk bît. Kewate nebûna. Nebûna sîstemekê rêk û pêk di Başûrê Kurdistanê de û berjewendiyê şexsî û yê hizbî bûne hokarek em gelek tişta li Başûrê Kurdistanê ji dest bideyn. Û hokar jî eve ye divêt em ser vê rê jî îstratejî rawestîn. Zor can. Doktor em hê vî demê mayî jî çîne Kobanê û em bêjîn derdora û helwîstê Tirkî lê em dê pisyara yekê bêjîn çûna pêşmergeyî hêzên pêşmergeyî bo Kobanê dê çend bîte egerekê dilxweşker yan palderekê serkeftinê bo wan hêza ew ê li wêrê piştevanî û berevanî û berxwedanê il Kobanê dikin. Belê. Li Kobanê şerekê bê bê bêjim bê yê dîrokî ye, bê hemta tête kirinê û Kobanê pêşmerge biçît neçît anahiya Xwedê hêzê YPG li Kobanê serkeftî ne, ji ber ku li Kobanê tenha biryara serkeftinê heye. An mirine an serkeftin e û serkeftin jî dê bahra miletê Kurd bît, ji ber ku Xwedê û mirov û mirovayetî hemî li gel Kurdan e û heq e û layê beramber neheq e. Bes çûna pêşmergeyî û biryara Serokatiya Herêmê û Perlemanê Kurdistanê ji bo virêkirina pêşmergeyî bi hevkarî digel YPG'ê pêngaveka dîrokiya pir baş e. Ji ber ku em hemî gazinda dikeyn hevkarî kêm e, astê hevkariyê kêm e, 42 roj e Kobanê di berxwedaneka mezin de ye heta nûke çekê qurs negehiştê. Li vê rê de her biryara Perlemanê Kurdistanê bo derbaskirina leşkerekî an hevkarîkirina hêza ya pêşmergeyê li wê rê lêk nêzîkbûna wan bi xwe bi xwe biryareka dîrokî ye. Ji ber ku em ji vî kavlojankê navxweyî hatine derve û me pêngavek bo meydana neteweyî havêt. Çawa roja li me tengav bû li Şingarê û li Mexmûrê û Zimarê û li vêrê wêrê henê YPG û HPG hatin û negot ka da biryarekê bideynî û ka hêzê ka Tirkiye qebîl ket, Îran qebîl ket, Emrîka qebîl ket an qebûl neket. Got hewe divêt bihên harî hewe an ne erê me divêt hatin. Di xîlalê 24 saeta de hêzê wan gihiştine Başûrê Kurdistanê, ev e biryareka neteweyî nîştîmanî ye. Baş e Perlemanê Kurdistanê cur'et daye xwe wekû merci'ê êkê yê neteweyî li Başûrê Kurdistanê çend biryarekê di giring derêxistin, biryara virêkirina pêşmergeyê, ev biryarê tevkarîkirinê, danpêdan bi kantonê di Rojavayê Kurdistanê, ev e bo me pir baş in. Çûna pêşmergeyê heke tiştekê remzî jî bît, 200 pêşmerge an 500 pêşmerge îhtimalet miade. Tevkêşa siyasî de li ser erdî beramberî wan pêşmergê twasa aza û zîrek her hene li wê rê jî. Bes tiştekê me weko remzek, meseleka manewî ser astê cîhanî, ser astê herêmî, ser astê navxweyî ev e pir baş e. Bo çunku sibahî dê Kerkûk jî pêwîstî hêzeka hosta, sibahî dê Mihabad jî pêwîstî hêzek. Kewate heke dijminê me bizanîtin hêzeka me heye û piştevanî û dewleta me heye, madiyeta me heye, ew wê gavê jî mecbûr e. Dîsan Kobanê pêdivî çekê giran e. Çekê giran li Kobanê nîne ji ber ku her çar aliya ve dorpêç kiriye. Gihandina çekê giran ji bo Kobanê dikarîtin hevsengiya hêza biguhorît û dîsa jî em dikarîn heman çekê giran di rêka kantona Cizîrê jî re bi wan rewane bikîn. Em ê hîne ser hinartina çekî bo Kobanê lê de em vê peywendî wergirîn biraderek ji mêj e ser hêlê. Elo êvar baş. Elo kak Rezwan. Kak Rezwan ma et gel me? Elo. Kak Rezwan dengê te nahêt. Belê. Baş e zor spas bo kak Rezwanî. Diktor me behsê hinartina çekî kir et berî em bijîn çend roja da hindek çek hate hinartin bo Kobanê. Em bijîn nakokî li vêrê ser wî çekî çêbûn vî hinartiye û vî nehinartiye û yê hikûmeta herêmê ye û ne yê hikûmeta herêmê ye. Hinartina çekî fere ya çawa bît? Heker layenekê siyasî evro ke çekî firê ketin kêmasiyek tê de heye? Min jî ferê kir, tu jî ferê ke û yê di jî bila ferê ket hemî. Çênabî jî ma em hemî dê di gelêk ferê keyn bi navê kurdîn yê xirekê. Bes heker te ne ferê kir, min ne ferê kir tu nabînî eve jî lawaziyek durist bîtin. Belê em wekû Kongira Neteweya Kurdistanê jî keneke jî û hêzê diyê siyasî jî û cemawerê Kurdistanê jî û tevaya rizgarî xazî di Kurdistanê û derve jî êk ji daxwazê wan ew bû fişarek ser hêzê di kurdî bête kirinê Yekêtî û Partî bi taybet çunku ew xudan deselat in başûr çek û pare û harîkariyê di mirovayetî bigihine Rojavayê Kurdistanê. Xweşhalî ve gelek hêzê di Kurdistanî her destpêka ew dorpêçkirina Kobanê çek û harîkarî virê kirin bi rêkê di xwe yê taybet çawa virê kirin çawa ne virê kirin li wê îhtimala cihê behskirinê nîne û ew ew çekê vê dawiyê jî virê kirî. Çiş meselê naguhorît, eger Yekêtî virêket, eger Partî virêket, eger Yekêtî û Partî bi her du virêken, giring e çek bihîte Rojavayê Kurdistanê û divêtin em di vî warî de, em di vî warî de ticaretê bi xwe bi Kurda û Kurdistanê û miletê Kurd û û destkeftiyê di neteweyî nekê, ji ber ku ew çek çekê Kurdan e, ew mal malê Kurdan e, ew pare parê Kurdan e. Parê Kurda yê nelêkvekirî ye, milk û malê Kurda û Kurdistanê her çar parçeyê Kurdistanê di navik de ye. Û divêt em vê ruhiyetê û vê eqeliyetê jî temaşeyê van mesela bikeyn. Divêt em temaşe bikeynê bes eger hato çû arm û logoyê hizbeka siyasî yê mueyen ser bû û wê rêk xweş kir, tebîî ye, siruştî ye. Yanî sibahî zor tebîî ye bizava goran li başûrê Kurdistanê hindek çek û tişt û ewê dê amade ket û bêşte Emrîka bo bigihîne wê re eger Emrîka bigihînît serketineka mezin e û divê bi navê goran jî bî çi kêma tê. Eger Yekêtî jî wekir wesa ye, eger Partî jî wekir wesa ye û eger bi hev re jî weken Hêj baştir e û eger bi navê hikûmeta Kurdistanê jî tişt biçît ji hemiyê baştir e. Ji ber ku dema em tişta kom dikin li Dihokê dema ew rûdan li Rojavayê Kurdistanê çêbûn ew rewşeka pir xirab habû me li Dihokê 250 hezar dolar kom kirin bi rêka mizgeta û bi rêka sindoqa 250 hezar dolar wî wextî de çend hezar nizam çend sed tanê birincî û yê arî û yê şîrî pê hatin û wekû şandek me gihandine Rojavayê Kurdistanê Bes ser wî arî nenivîsîbû ev ê filan kesî ew ê filan hizbê ji ber ku ji başûr çibû li Kurdistanê çibû û li Dihokê çibû me bi navê Dihokê bi giştî bi navê parêzgeha Dihokê virê kire wê dirê û nûke jî wesa ye mixabinî be yanî em dibêjin heta evroke hemî dezgehêt ragihandina yê di kurdî hindek sengera dijmina de hêşta kar diken ew tiştê Daiş û û Tirk û hindek hêzê dî dibêjin Bi rastî hêşta Tirk û Daiş wan bi însaftir in beramber êk û du eve xirab e. Eve êk. Ya duwê em çend li ser nakokiyêt êk û du şol dikeyn, li ser dijayetiya êk û du şol dikeyn û li ser kolana bîra bo êk û du şol dikeyn. Eger em li ser hevkarî û li nêknêzîkbûn û têgihiştinê navbeyna Kurdan şol dikeyn em dê gelek serkeftî bîn. Divêt em xeletî û kêmasiya bêjîn. Em nabên xeletî û kêmasiyê ê ku du veşêrin ew dike ne. Em dê xeletiya û kêmasiya bêjin divêt em rexne jî bikin rexname jî divêt ya azadane û azayane bît û divêt em hîç kes û hêz û layenekê netirsîn. Bes ev e 24 saeta ser telefizyonê di kurdî ka hêkş mirîşkê an mirîşk hêkê ye ji mesela bêzantiya Roma bêzantî 400 sala Ulemayê bêzantiye pirsyar dikir û vekolîn dikir ka hêkş mirîşkê ye an mirîşk hêkê ye. Yan çiş encamî nagore. Eger em gehiştine encamî hêkş mirîşkê bû an mirîşk hêk ye. Kî ji berî hate guherînê muhîm nûkey mirîşk jî heye û hêk jî heye. Ev her du hene. Li başûr jî ev berhevdana bêzantî ji noto êkê were 24 sal e ya berdewam e. Hizbên me yê siyasî neketine ser sikeyekê neteweyî nîştîmanî. Hêşta hizbatiyê dikin, hêşta gundiyatiyê dikin, hêşta eşîrê dikin, hêşta navçebigeriyê dikin û bi rastî jî hêşta bêhna hikmetê û hikmetîniyê ji başûrê Kurdistanê nahêt û eve jî kêmasiyeka me ya herî mezin e. Yanî divêtin bêhna hikmetîniyê ji me bilind bibît û êdî bêhna gundiyatiyê û eşîratiyê û navçeperistiyê û hizbhizbanê û mirovmirovkanê êdî ji başûrê Kurdistanê neçîtin. Zor cana. Mamosta em ê bêne ser rolê Tirkiye, em bijîn rolê Tirkiya di hevkêşa siyasî de taybet vê dîmayê dema ev kawdanên ser Herêma Kurdistanê çêbûyn li Kobanê çêbûyn. Tu dibînî Tirkiya çi rolek hebûye di va em bijîn kawdanên vê dîmayê de çêbûy. Boçî ew hizira me bû Tirkiya dikir wesa dernekeft. Ji ber ku Tirkiya serê fitnê ye di vê meseleyê de, Tirkiya fitneçiya êkê ye di vê rê de, an Tirkiya pişt perdê Tirkiya agir hilkiriye û dibêjît min haya min ji vî Tiştekê veşartî heye. Belê tiştekê veşartî heye ji bo raya giştî ne veşartiye, bo rewşenbîra û siyasetmedara jî ne veşartiye, ji bo bes bo xelkê nezan yê veşartiye. Ji ber ku Tirkiya îvroke hindek hêzê herêmî û cîhanî yê şerê Kurda bi Kurda denekirinê, yê şerê xwe dikin gel Kurda bes ew temaşeker in vê gavê. Berê, berî çend sed sala heta şerê Zabê jî piştî hingê jî van hêza rastewxwe hêriş deyîna ser gerîlla, deyîna ser pêşmergeyê Bakur û Başûr û Rojhelatê Kurdistanê û ev hêrişê heta gefê Malikî û yê dî û yê dî pişkekin şiwana û ev înana DAIŞ jî pişkeke ji wî projeyê Tirkî yê Rojhelatê Navîn û dest bi serdagirtina Rojhelatê Navîn û seroşnî dagîrkirina Kurdistanê û ji binbirina destkeftiyê neteweyê Kurda û çêkirina împeratoriyeta ya Sunnî ya Toranî ya Tirkî ya Fethullahî. Ji ber vê çendê Tirk nihe DAIŞ yê ji pêş Tirka ve şer dikin. DAIŞ. Hisêb ke leşkerê Tirkan e yê şwêrê pêş Tirka ve şer diket. Ji ber ku rojane debaba bo virê dikin, rojane sîlihê bo virê dikin, rojane meşq û tedrîb pê dikin. 15,000 DAIŞ 80 welatê cîhanê bi rêka Tirkiya hatine Sûriyê yê Kurda dikujin. Û ev rûke jî hemî sinûrê Tirkiya ew ê gel DAIŞ ji bo DAIŞ difekirîne û ev e bi dikûmênt û bi nivêsîn û bi teswîr hemî dezgehê ragihandinê hatine belavkirinê û em bînîn heta li ser astê herî bilind berpirsê Emrîka û Ewropa jî vê hevkariya Tirkiya diyar dikin. Ji ber vê çendê jî Tirkiya diviya Kobanê bikevît. Û Tirkiya biryar dabû Kobanê bikevît û Tirkiya hevkarî digel hindek hêzêt herêmî û navxweyî kiribû ku Kobanê bikevît, lê îradeya pîlayîna xelkê Kobanê, taybetmendiya xelkê Kobanê û taybetmendiya YPGê û taybetmendiya xweragiriya ya PYDê û wan partiyê siyasî wan hêzêt xweseriya demokratîk de wekir îrada Tirka bişkêt. Îrada Tirkiya şikest, proje Tirkiya şikest û nexşeyê Tirkiya jî ji bin çû. Niha Tirkiya bi nexşê xwe ve û paşeroja xwe ve, paşeroja DAIŞ hêşta ji paşeroja Tirkiya baştir e. Tirkiya çi paşeroj nemane Rojhelatê Navîn. Bi tenê yek paşeroj Tirkiya maye. Tirkiya bi rastî û diristî destê xwe bikete destê Ocalan de, destê Kurda de, destê Kurdê di Başûr de û vê fitnê raket û pîlangeriyê di xwe ji nava Kurda raket. Kurdistan bi aramî û rehetî bijîtin, ev Kurdistana aram û rehet û bê fitne û bê dagîrkirin û bê mişkîle û bê arêşe we biket ku Tirkiya nekevîtin. Eger we neket Tirkiya, rewşa Tirkiya xirab e û Tirkiya dê ji nav çît û me dît di mawê 24 saeta de li 35 bajêr û deverê di Bakurê Kurdistanê serhildaneka mezin çêbû û eger Bi amajek ji Berêz Ocalan nehatiba gotba wan çalakiya rawestînin û Selahedîn Demirtaş û Qendîlê eger negotba wan çalakiyê di cemawerê rawestînin, bêguman evrûke Tirkiya bel ser berî nedima. Kartêkirina xwe hebû. Belê evrûke kartêkirina xwe hebû û dê paşerojê jî hebît. Divê Tirkiya wê qenaetê de bît, wê rastiyê bizanît. Ew nikarîtin bi rêka hêzeka dî dijminkariyê digel Kurda biket û şerê Kurda biket, çunku evrûke Kurd ne ew Kurdê di berê ne, dema Kurd dihatin û Tirka dikirine di kotana de û dikirine di xanya ve û digotê ez diçime mala xwe, diçim tivenga xwe înim hîn ji vê rê neçin heta ez têm da bêm hewa bikujim. Ew roj derbas bû çû. Evro ke hevsengiya hêzê zîmamil umur di lepê Kurda de ne. Heta Kurda Qendîl hebît, heta Kurda Pêşmerge hebît, heta Kurda YPG hebît, heta Kurda Hêzê di Parastina Rojhelatê Kurdistanê hebin, bila çi dijmin û dagîrkerê di Kurdistanê ne li ser astê herêmî, ne li ser astê cîhanî, ne li ser astê navxweyî, bila wê cir'etê nedene xwe pê li ser îrada Kurda danin, ji ber ku Kurd Kurdê di berê nînin, Kurd Kurdê di nîne. Fikrek anî, felsefeyek anî, eqlekê nî, hêzek anî, Kurd kar dikin û evrûkek hêzek li ser erdê nîne li dinyayê îrada Kurdê azad bişkênî. Belê, boçî Tirkiya ya di rû ye doktor? Yanî layekê ve gel me ya gerek em bijîn keyfxweş e Herêma Kurdistanê û belkû gelekê ji me hizir dikin jî ku Tirkiya dost û hevkîfê me ye. Boçî ji layekê dî ve wekî ku cenabê te gotî hindek îtîfaqiyat hene ku belkû li pişt perdê bin hemî kes nezanin lê gelek kes jî dizanin. Boçî Tirkiya vî şêweyê ka em bêjîn serederiyê di gel me diketin. Hema çêbûna dewleta Tirkiya li ser minafeqiyê û ser dagîrkirinê û ser zulmê û ser zordariyê çêbûye ji ber ku ev xelkê li vêrê evê dixwe bi Tirk zanin ji Tirkomenistanê hatine ji Mexolya hatine ev welate ev milete ev herême Kurdistan dagîr kiriye. Û bi hikmê agir û asinî Osmaniya û piştî hingê dewleta Etaturkî sed sal e bi agir û asin hikmî li Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê diket. Gelek xelet e rojekê ji roja li Başûrê Kurdistanê em gihişt bîne wê qenaetê ku Tirkiya, dewleta Tirkiya, AKP û Fethullahî dostê di Kurdan e. Gelek xeletiyeke qiyadê di me ketîne, hizbê me yê siyasî ketîne ku Tirkiya bi helîfekê xwe yê îstratîcî dizane. Ji ber ku heta vê gavkê Tirkiya û siyaseta Tirkiya newesa ye. Heger hat û çû bi rûmetî hindek tê bêne guhorînê bes mejiyê mejiyê wan yê toranî nehatiye guhorînê. Siyaset û îstratîceta wan negihate, şovenîzma wan nehatiye guhorînê. Erdogan serokwezîr bît an serokkomar bît an wezîrê derve bît an jî hawelatiyek bît şovenîzma wî her serê wî de ye. Ehmed Davutoglu Çi mansip wergirît? Ji ber ku ew nexşedanerê Rojhelatê Navîn e yê Tirkiya, Împeratoriyeta Tirkiya ya taze, bin sîbera Îslama siyasiya nerm ve û navenda wê împeratoriyetê jî Kurdistan e, dagîrkirina Kurdistanê ye. Ji ber hindê li kî ve bîtin, ew her divê di jehra xwe re jîte ser axa Kurd û Kurdistanê. Me. Bi nezanîna xwe ji notoyekê were me Tirkiya ragirt, milyaratê dolara me ji kîstê miletê xwe, ji devê eyalê xwe, ji zarokê xwe, xelkê xwe yê başûr kirin, me me devê Tirka kirin ji bo împeratoriyeta Tirka û ya AKP'ê bi quwet bêxîn, bes me nezanî rojekê ji roja dema li me li hilkevît Tirk net amade ne destê birayîtiyê bi me dirêj kin û baştirîn nimûne jî hatina daiş û hêzêt wan êt eskerî li vêrê yek kes yê amade nebû Tilqekê, gulekê jî bavê tu bergiriyê ji Kurdistanê, bergiriyê ji Hewlêrê, ji Duhokê biket, heta ji hizbê siyasî jî biket. Ji ber vê çendê divêt em ew ji bîra me neçît. Heta ku şîarê Tirkiya ew bît, dema Erdogan dibêjît, eger ne her ez dijî dewleteka kurdî me li başûrê Kurdistanê an li cihê dî, belku heke kurd çadirekê jî li Efrîqya veden, biyabanê Efrîqya em diçîn wê çadirê jî qesif keyn, heta ew siyaset nehête gorînê, heta danpêdaneka resmî li perlemanê Tirkiya kurda nehête kirinê, heta destûrê kurda nehête guhorînê danpêdanê etrafê PKK'ê biken û bi Ocalan biken û ji lîsta terorê bîne derî û danpêdanê bi Kurdistana Tirkiya biken û û Bakurê Kurdistanê biken û mafê di kurda nedenê, bila em xwe nexapînîn ku em xwe birayê Tirka nezanîn. Nebûye li dinyayê û nabît jî bila dinya hemî jî bizanît. Bînerên me jî bizanin. Nebûye li dinyayê êk bihêt, birayê mirovî bikujît û bêjte mirovî tu gelek xweş mirovî. Mana wê rojek roja dihêt wî birayê jî te jî kujît. Yanî eger eger em xweş mirov bîn, Başûrê Kurdistanê em xweş mirov bîn, divêt berî xweş miroviya me Kurdê Tirkiye xweş mirov bin. Ji ber ku ew hawwelatiyêt wê ne, Zimanê wan êk e, çanda wan êk e, hunerê wan êk e, tarîxa wan êk e, bin hikmê dewletekê ve ne ev e 600 sal e, divêt nêzîkbûneka wan pitir bît şiya me. Gelek tişta ew nêzîktir erê çi sebeb hokar heye ew dijî kurdê dixwe rawestin, peyva kurd û Kurdistan qedexe ye, her tişt wî welatî qedexe ye û dihên vêrê mehfîlê sol me rat êxin û me birayê dixwe zanin. Bêguman divêt kurd qiyada kurdî li başûrê Kurdistanê jî evê nuqtê gelek baş baş fehm biket û baş bizanît û ev nuqte bibîte hokarek, bibîte palderekê giring, hevkariyeka bihêz navbena başûrê Kurdistanê û navbeyna bakurê Kurdistanê serkirdayetiya kurdî ya PKK de dirust bibîtin. Ji ber ku dirustbûna peywendiyê pês navbeyna KCK û PKK û Yekêtî û Partî û Goran û Tevgerê Rizgarî Xaza Kurdî de her çar parçeyên Kurdistanê eve girêntiya serkeftina Kurdan e. Ev eve girêntiya serkeftina destkeftê Kurdan e li Bakur û Başûr û Rojhelat û Rojavayê Kurdistanê. Erdogan ne girêntiye, AKP ne girêntiye, Tirkiya ne girêntiye. Ji ber ku nebûye di mêjwê de Dijminekê te, dagîrkerekê te hatî destkeftiyê te yê di neteweyî parastîn. Kê Şêx Ebdulselam Barzanî edam kir? Xwe PKK edam nekir, Tirkayê edam kir. Kê Mazlûm Dogan û yê dî û serkirdê PKK kuştin? Xwe Barzaniya nekuştin, Tirka kuştin. Kê ev, yanî divêt em vana bizanîn, divêt em em bizanîn dijminê me, dijminê me êk e. Û heta em nezanîn dijminê me êk e û stratîceteka neteweyî nedanîn û taybetî li Başûrê Kurdistanê çunku ev rûke heta radeyekî em azad û rizgar în û destkeftiyê neteweyî me hene, îmkaniyet me hene. Eger ew hêz û şiyan û îmkaniyetêd madî, yêd beşerî, yêd siyasî, yêd eskerî, yêd diplomasî Başûrê Kurdistanê ev rûke lepêd Kurdêd Bakur da ban, bi rastî di mawê kêmtir salekê da di her çar parçêd Kurdistanê rizgar kir. Zor can e. Doktor boçî heta vê gavê me nezanî. Ev e 20 û çend sal e em ê hikûmetekê bi rê ve dibeyn û em ê dibêjîn em evey ne em evey ne. Erê ev nezanîn e. Me li ser kîstê hawlatî kiriye yan jî em vê nezanînê nadayîne çavê xwe de da em bêjîn berjewendiyên me yên taybet yên kesokî ji nav neçin. Ev e hemî bi rastî zivirî de û berjewendiyê hizbî û yê şexsî û yê tewîdî ji ber ku eger me berjewendiyê xwe yê taybet dane aliyekî berjewendiya neteweyî nîştîmanî hat wê gavê dibîtin ev fewzaya hey an ev berelaya hey wesa çênebîtin. Yanî nebûye di welatekî de di mawê 20 sala de 32 milyar dêr lê hebin. Tirkiye 64 yanî Fransa 64 milyon e 20 milyar dêr hene. Kurdistan 4 milyon e 32 milyar dêr hene û ji xwe hindekî ji dayika xwe dibin û milyonêr in. Milyonêr, milyonêr û milyardêrê di vî welatî yê çwe lê hatîn çwe dî. Piştî hingê dahatê vî welatê ev e 24 sal e çi lê tê tu kî ve çî tu çawa ye. Çawa dibîtin dinyayê de tu 24 sala dewlet bî û tu nikarî maaşê heyvekê yê xelkê xwe dabîn bikî. Ev e nebûye dinyayê hemiyê de. Yanî dewleta herî feqîr dinyayê de. Li Efrîqya cihêdî temaşe bikê heko astengek, mişkîlek, arêşek bû çêdibî çişê çend meheka bi xwe dan ket. Yanî her eger em temaşeyê xwe bi xwe jî bikin, Şorişa Îlûnê sala 61ê heta 74ê îmkaniyetê dixweyî yê zatî em şiyan şoreşekê bi rê ve bibeyn. Çima? Ji ber ku ew pare di nava milet de bû û bo miletî dihat û çû û miletî piştevanî hebû, milet piştevanî germ bû. Ev tiştê vê gavê hey hingî nebû. Ev e, ev e yek. Xala duyê, ev e 24 sal e em bêjin ev pare û milk û mal û tiştê me heye em ê sîlihê dikirîn û em ê çê pêşmergeyê tedrîb dikirîn û em ê dinyayê xirab dikirîn û kes neşê nêzîkî sinûrê di Kurdistanê bibît. Bes hat Şingarê hat Mîsilê dê hêzeka ecnebî hat. Niala û dijdaşey hatin, ji welatê dinyayê hatin, ne cografya vêrê zanin, ne tarîxa vêrê zanin, ne xelkê vêrê zanin, hat ji 24 saeta kêmtir piraniya xelkê, piraniya madê deverê di madê 140 ku dikete 56 sadê ji axa Kurdistanê, 56 sadê ji axa Kurdistanê dagîr kir. Ev e karesatek e. Ji ber ku madem tu hikmetî, madem tu dewletî, van an tu hikmetî niyê dewletê û qiyadê û serokatiyê vê tu nekey, Vet eger ti ke te kir jî her kî bît vêt arstê berpirsiyariya neteweyî nîştîmanî bît. Ji ber ku ev milete li pişt pişt wan qiyada, li pişt wan hizba, li pişt wê hikmetê, li pişt wî perlemanî bi xudan ketiye. Çênabît miletekî hereketekê tirsa revê û birsê û û ji nav çûnê hebît. Zor cana Doktor demê me berev dîmahîkê veçî lê min divêt ez vê pirsiyarê arasteyê cenabê te bikem. Tirkiya me gotî ev hinde em bijîn niyeteka nasafî beramber heye û beramber me heye û tarîx û dîrok evê çendê ji bîr naketin. Başa çi çêbû Tirkiya dergehê xwe vebiketin ku hêzên pêşmergeyî id Tirkiya ra zivirin berev Kobanê vebiçin. Ev e tinê niyet safiyeke beramberî Herêma Kurdistanê yan jî ev wekî ku gelek cara tête gotin ev e jî tektîkek û siyasetek pişt re heye. Kurdî. Belê, ihtimala tektîk û siyaset jî ew heye, ew hatiye kirine Tirkiye, ew gelek ew rê ceribandine ku tiştekî di nava Rojavayê Kurdistanê de biçînît, hêzeka ne ya siruştî. Bes çûna pêşmergeyê wesa nîne, ez bawer nakem. Yekem car ihtimala Tirkiye nikarîtin rastewxwe pişkdariyê di şer de biket û givaştineka herêmî û cîhanî ya li ser divêtin rêkekê ji bo Kobanê veke, çunku ev Memer an korîdor ev dertanga Tirkiye girtî ku nahêlin hîç hevkariyê di mirovayetî jî heta nike bigihîne Kobanê, bêguman ew cihê gumanê ye ser hindê re ku Tirkiye divêtin şoreşa Rojava bi xendiqînît û wê şoreşê li ser nexşeyê raket. Bes rêdana pêşmergeyê bi her hal, bi her awayekî, bi şêwazekî resmî pêşmerge biçîte wêrê, ev e danpêdaneka Tirkiye ye ku ew dijî DAIŞ vê rawestîtin. Çunku nuke Tirkiya li navbeyna du riyanek e. Tirkiya divêt hevsengêka hêzê ragirît û xweş deravekê mirinê rizgar bike. Ji layekî ve divê dostîniya Kurda ji dest nedet. Ji layekî ve divêt hevalînî û birayîniya DAIŞ ji dest nedet û ji layekî ve divêt hevkariya ya hêzê cîhanî ji dest nedet û ji layekî ve divêt proseya aştiyê ji nav bibet û ji layekî dî ve divêt eve divê emeliyatê de ser bikevî. Tirkiya nikarî şeş heft tepeyeka wekû laibekê destê xwe de perît û nehêlî çi bike erdî ji ber hindê derencam hemî tepe dikevine erdî û dê rastiya Tirka diyar bî. Bes çûna pêşmergey ez tiştekê pîroz dizanim, tiştekê baş dizanim. Eger hat û çû rêkkeftin gel YPGê hebî, YPG rê bidetê, YPG pêk ve tensîq biken û licneka bilind çêken ya leşkirî navbeyna Bakur û Başûr û Rojhelat û Rojava de û ev licne li ser her hevkariyeka leşkirî bo Rojavayê Kurdistanê rawestît ez bînim karekê serkeftî û pîroz e. Belê Doktor ez êdî ma hêk pisyare ji cenabê te kem em bêjîn giringiya Kobanê DAIŞ bi hemî şêweyekê berê xwe da Kobanê û em bijîn her çar dewrên wê girtin û hêzeka geleka mezin bir. Giringiya Kobanê bo DAIŞ çi ye û giringiya Kobanê bo me wekû Kurd çi ye? Giringiya Kobanê bo Kurda şeref û kiramet û namîs û paşeroj û nasname ye û rûmeta Kurdan e û divê çawa Şingarê şeref û namûs û kirameta me ji destên me çû divê divêt li Kobanê eve jî bizivirîte ve ew jî ji dest neçît eve yek. Ji aliyê siyasî, cografî, dîrokî her aliyekî ve bo Kurda Kobanê pir giring e. Girtina Kobanê yanî pêngavek ji bo nehêlana kantona Efrînê ye jî û pêngavek bo nehêlana kantona Cizîrê jî xwe proje wesa ye. Tirkiya divêt Kobanê bikevite destê DAIŞ ji bo şîna 400,000 bermîlê gazê rojane bifiroşin, 200 milyon bermîlê gazê bifiroşin. Hem ji bo aboriyê Tirkiye jî xwe li ser piya bigît, hem ji bo dewleteka îslamî jî tanişta wê çi bibît û di bin kontrola wê ve şol biket, ji ber hindê jî bi wan giring e. Her wesa jî DAIŞ divêtin şikestinê dixwe, ev ê li başûrê Kurdistanê û ev ê nuke li Şingarê çêdibin û ev ê nuke li Zimar çêdibin û ev ê nuke li Kerkûkê û yê li Mexmûrê çêbûyîn, divêt li wê rê careka dî tewîz biket ev e. Û reyekê me'newiyatekê bide te çekdarê xwe ji ber ku çekdarê wan beriv înhiyarê çûyne. Hindek revin çine Ewropa, hindek çine ve dewletê xwe, hindek revin çine Tirkiya. Nihe paşeroja DAIŞ paşerojeka kirêt e, xirab e. Ji ber ku hindeka ew çêkirin û hindeka ew îna û hindekî kar wan kin wan nezanî ew bo çî înane vêrê. Wan nezanî ew kare bo çî pê hatiye kirinê. Wan nezanî bo çî evî çekî hemiye denê, bo çî ew toşî şer kirin. Bo Tirkiya jî girtina Kobanê pir giring bû. Tirkiya li inyetê bû Kobanê bête girtinê, PYD û YPG ji nav bibet û piştî hingê li prosesa aştiyê bidet li Bakurê Kurdistanê, li Ocalan û li PKK bidet û hêzê herêmî û hêzê navxweyî û hêzê cîhanî jî ser vî projeyê xwe qane biket ku ew tiştê Tirkiya neşêt beramber pkk biket, Tirkiya û ev hêzê dî biket, bes bi quweta Xwedê ev e hemî têk çûn û hemî serobin bûn û sihir bi ser sahirî de hat û û sihra wî aşkira bû. Belê. Siyasetmedar Doktor Kamîran Berwarî zor zor sipas bo te ku te ev rûke mêvanê me bûyî te em mezin kirîn va peyva. Memnûn em ji te xweşhal bûn. Spasiya we dikim. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî bê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka ev rûke ji bernamê hewe yê rojane êvara Badînan. Hêviya min ew e em şevên pîçek xizmeta heweyên hêja û xweş tivî bikîn ta em wî nû xelekeka dî û êvareka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin bi xatira we.